Mehmet Eşîn, Doğru Haber. Çareserî di Îslamê de ye. Xaliqê erd û ezmanan Xwedê Teala ye. Wî her tişt bi rêk û pêk xuliqand. Ji hebeyê heta qubeyê, ji nîskê heta gîskê her tişt bi aheng û lihevhatinekê hatiye xuliqandin. Tiştekî ne hewce, ebes, zêde û kêmasî tune ye. Xwedê Teala qanûn, prensîp, dîsîplîn û rêkûpêkî xuliqandiye. Di Îslamê de ji vê re tê gotin sunnetullah. Her tişt di çarçoveya vê sunnetullahê de cereyan dike û pêk tê. Ti carî nabe ku berevajî be. Dibe ku bi zimanê îroyîn em bibêjin bernameya nivîsbariya bêkêmasî. Ev bernameya nivîsbariya xwe daye ku nayê guhertin. Erd û ezman bi saya vê ahengbûn û nîzamê li ser piya ye. Kesên zeîf, qels û bêhêz bi vê nîzamê tên parastin. Ev ne tenê li ciyekê, li hemû cî û qadan wiha ye. Li dijî vê sîstem û nîzamê tenê însan dikare tevbigere. Bi rastî muxalîfbûn jî perçeyek ji vê sunetullahê ye û bi îradeya Xwedê pêk tê. Dema ku însan xwe bi vê sîstemê ve girê bide wê bextewarî û seadeta dinya û axretê bi dest bixe. Dema ku ew muxalifê vê yekê tevbigere wê tevlihevî û zulm li ser rûyê erdê hakim bibe. Ji ber ku însan li gorî xuliqandinê tev nagere, dinya îro di nav krîz û tevliheviyan de ye. Însan ji ber vê yekê mubtelayê van buhran û zehmetiyan bûne. Ji ber vê yekê Xezze di vê rewşê de ye. Çima mist û kulmek siyonîst li dijî ummetê û tevahiya însaniyetê xwînê dirjînin û ji ber vê yekê ye ku li seranserê cîhanê sîstem û nîzama kedxwariya xwe didomînin. Sebeba meseleya Kurd a ku ev sed sal in li welatê me êş û azarên mezin daye xelqê me ev e. Sebeba hebabûna enerjiya welat jî ji vê yekê ye. Xweda em kirine bira, em yan di baweriya Îslamê de yan jî di însaniyetê de bi hemû însanan re birayê hev in. Lê dem û wexta ev biratî li aliyekê hat hiştin û polîtîkayên yekrengî, qewmiyetperestî hatin tetbîqkirin, ne Kurd û ne jî qewmên din rûyê sulh û aştiyê nedîtin. Paşê kesên ku birayên hev bûn baweriya xwe bi Xweda û pêxemberekî anîn, li ber heman qibleyê nimêj kirin, hezar sal di heman qederê de bûn û xizmên hev bûn, kirin dijminên hevdu. Bi hîle û fiîlbaziyên dijmin bi hevdu xistin, kirin nav şer û pevçûnan. Sebeba bingehîn a neserketina di warên siyasî, îqtîsadî, çandî, kulturî, perwerdeyî, eskerî û siyaseta derve de polîtîkayên kemalîstên ku sedsal e tên tetbîqkirine. Ev zîhniyet sebeba sereke ya paşveçûna me ya li her warî ye. Koma ku ji vê sîstemê menfeetê bi dest dixe jî tew naxwaze ev yek were nîqaşkirin. Di bin vî navî de hewl didin ku hemû kiryar û karên xwe yên qirêj meşrû bikin. Ev welat û ev xelq êdî nikare tehemulê vê sîstemê bike û qebûl nakin. Ev sedsale tu xêr ji vê xelqê re neanî. Tiştê ku bidin wan nemaye. Hizûr, aramî û seadeta Tirk û Kurdan bi ji nû ve avakirina biratiya Îslamî ye. Xelasî û rizgarkirina Xezze û Qudsê di bidawîkirina rejima Siyonîst de ye. Dawîbûna buhran û krîzên ku însaniyet tê de ye di Îslamê de ye. Seadet û bextewariya dinya û axretê di Îslamê de ye.